Ezîzî wer dema we xweş be. Hûn gihaştin kwî derê çi astengî li pêş we bi rê de derketin vê gavê hûn li kîjan deverê ne û alîkarî dê kengî li xelkê ê beravê bi taybet were belavkirin? Belê êvar baş ji bo te ji bo hemû temaşevana alan hêjayê em bi bîr bixin ku di roj û di şeva rêwîtiya ji bajarê Qamişlo hetanî bi bajarê Ceblê ya berava Sûriyeyê dirêj kir. Ev demek pir zêde bû mixabin ji ber hin em bêjin hin icraat hin kiryar hatin kirin yanî yek ji tiştê ku ji me re hate gotin ku wekî dîayetekê hatiye belavkirin ku ev alîkariya ku hatiye çek di nav de hene sîlah di nav de heye dervey ku çend saeta jî ev kerwan hate rawestandin ji bo ku mijara logo anî ser ziman ji bo hinekê gelek Dijiyatiyekî li hemberî ku ev kerwan bi rengekî lezgîn xwe bigihênê hebû lê ji aliyekî dîtir de jî ew vê însiyatîfê wekî dorpêçkirinekê embargoyekê li ser xelkên beravê wekî ku waj me re anî ser ziman şikand ku dibêjin win kesên yekem min digihêne vê derê piştî wan bûyerên ew nav lîstin ew deh rojên reş deh rojên ku tê de her kes xwe ji bo ku êdî werê kuştin hazir kiribû. Bi rastî dema behsa makê li ya dikin yan wan roja dikin ew kêlê têne bîra wan nake yekser çavê wan tişî heysir dibin. Hetanî vê kêliyê hetanî van roja xelkîn derbider hene mixabin hîn kesên go newêrin vegerin gundê xwe hene gundên hene bi temametî hatine valakirin. Dema em dihatin birê de me hin daristanên şewitî me dîtin, me malên şewitî jî me dîtin. Ev kiryar rastî ne li ser erdê ne kesên ku yanî malbatê xwe winda kirina şahidêya wê yekê dikin. Lê ez ji bo ez vegerim li ser alîkariyê ku hatêne belavkirin niha ji ser daxivin pêşe çavê min bi deha xortên gundê Serê Kaniyê yê Ceblê ku dema bihîstina tensîqa ku hatibû kirin ji aliyê Heyva Sor û em bêjin Kerwanê alîkariyê ve ku wê li Debokê li vê dirê werin bicîkirin û ji vir werin belavkirin. Wê bên belavkirin bêguman li gundewarê Hemayê, Lasqiyê û Cebilê. Li van deverên ku herî zêde zirar dîtina îro civînekî wilo berfereh jî hate çêkirin. Ji bo vê yekê Navê gunda tê de hate pêşniyarkirin, tekezî ser wê yekê hate kirin ku divê ev bikin wa kesên ku zirar yekser ji bûyerên wa deh rojên reş zirar dîtina li ser nasnameyê hatine hedefgirtin ev ji wa re biçe ne ji kesekî dîtir re. Ez dixwazim bêjim ku xelkên gundê Serê Kaniyê li Ceblê dema bihîstina ku ev kerwan ber bi gundê wan ve tê xwe kom kirina û 50 kes ji wana ke wekî înisiyatîfekê yan jî xwe wekî mubadereyekî kirine ku navê xwe kirina dest bi dest ji bo pêşwaziya taybet vê şandeya ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ev kerwanê ku arîkariyê ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê da pêşwaziya dikin pêr bibin arîkar jî. Niha jî bi rastî keç û xortên vî gundî li vir in û di nava kar de na karê gelek ji wan yanî bi wara da û stand xwedî şehde ne ê muhendis in ê avokat in karên cuda dikin cotkar in hemî pevra li vê nihakê karê etaliyê dikin hemî dirajina kîsên ar dadixin kertona dadixin bi rihekî wilo em berpirsyar gelek nêz bûne û tiştek gelek ji bo min bi rastî xweş hat got çawa min bihîst got berê wen li gundê me ye me xwe da ser hevdû û me got gereke em birêxistinkirî bin dema got hûn werin. Zîwer dixwazim dixwazim wê ji te bipirsim niha niha bi rastî belê niha her kes rewşa beravê mereq dike û ev karwanê alîkariyê yê ku ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi pêşengtiya Heyva Sor çû wê derê ê yekemîn e. Him li ser asta Sûriyê him jî li ser asta dinyayê. Yanî yekem destê alîkariyê dirêjî xelkên wê deverê hatiye kirin. Hûn bi karwanên alîkariyê re çûne wê derê. Xelkê çi ji wer digot? Bi çi rengî we pêşwazî kirin? Niha çiqasî te bi kurtî behs kir lê dixwazim rewşa wê derê bizanibim çendîn hewcedarên evê alîkariyê bûn ku vê demê gihaşt wan. Ala me gelek nerîn girtina rewşa înternetê ji xwe bi saeta înternetê vê de tê qutkirin, telefon tê qutkirin. Zextekî yanî ev der herêmekî leşkerî bi temametî ye. Ez dikarim wilo bibêjim zextekî ne normal heye. Heta em dema karê xwe dikin ew kesên gon yanî qaşo ji bo ku. Bi me re bin ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatine eyarkirin. Hewl didin ku wekî em tiştên ku ew dixwazin bibêjin. Yanî zextekî eskerî heye. Ev herêm herêmekî eskerî ye, ne herêmekî sivîl. Ez vekirî vêna bibêjim. Milet di bin zexta tirsa tifingê de ye. Her kes ditirsê û dibêjin êdîtî û ê nedîtî ne weke hev dû. Behsa bûyera dikin pir bi êş behsê dikin. Ji bo wênakê mixabin yanî ev gel dibêjin dibê em tu me ser li pêşiya me tune bû tenê derya ye behr li pişta me û wekî tir jî topa li me xist agir bi herêmê me kete. Rewş giran e rastî. Lê dîsa jî ew jî tên ser ziman dibêjin ev ji herî ji rojhilatê Sûriyeyê û hetanî bi rojavayê Sûriyeyê hatine bajarê nêzîktir hebûn, cihê nêzîktir hebûn lê ev rih nebû, ev însiyatîf nebû rastî. Ev vêna pir pesn didin û pir yanî gelek ji wan re bûn dema axivîn. Belê. Rast giriyan yani. Wekî ku bibêjin em li benda we bûn. Belê, hevkarê me Zîwer Şêxo gelekî spas ji Laziqiyê te agahiyên dawî û berfireh ji wê derê bi taybet di warê alîkariyê de te bi me re bi parve kirin.